دما و خوش بید برنامه دریه دن در جاره کدن ام بهفرنه دریه دن ایرو لسویدیه و میوان ما نویسکار کرد کامران سمویه ام ایرو لسر سرپیهاتی او یادوار نویسکاری ده هر وحال سر برهمه نوی لگور دم تیرامه بکه ام راوستن تو بخیری هاتی برنامه ام بری برهمه امیج چند پرسات درباره جینانیگاریات ده بکن دەستپێکێ لەسەر جیهێ گۆت ژێ هاتیە و بەریگۆ ئەم بێن لەسەر بەرهەمداریە و لەسەر مەسەلا نویسکاریە هەنێکی کارە بەحسا جیهێ گۆت دایک بوونێ لە کو دەرێژ دایک بوویە تکارت vê derbarê de çi ji wî ciyî niha heta niha tevxwar anî vê derê Swêdê. Nanê ez serpirsawa di berhemê me de jî di hema de jî ev tişt heye ez li gundekî hezexê hatime dinyayê gundekî bi navê Hedilê ji xwe paşnavê min jî bûyî bi nav bûye Kamran Simo Hedilî gundê me li ser li gorî berê jî li nû jî li ser navçeya Hezexê ye Hezex jî li herêma nêzîkî Cizîra Bota navbeyna Cizîr û Midyatê de ye lê di şoreşê di bîst û pêncî heta sihiyê duê herêmê de beşbûneka eyla me hebû kalkê min derbasî aliyê Fransa bû bin xetê bû bavê min û dayika xwe li ser xetê mabûn ji bo wê yanî di navbeyna girkê legê em ê werbêjin yan jî di gurka ew herêm li wê herêmê bûn û Hedilê de çûn û hatinek hebû berê yanî ew sinêrê weka îro nebûn lê tu bi xwe li Bakur çêbû el Hedilê çêbûm lê di zarokîtiya me de em çûne me mala xwe bira Batmanê li Batmanê mezin bûm li Batmanê me dinya nas kir li dinya min ne got pêşketî yanî dî piştî zarokîtiya me li Batmanê ez mezin bûm yanî ez di zarokî de derbasî Batmanê bûme lê ez hê di xortaniya xwe de jî ji Batmanê derketim yanî ez wê jî bêjim ez hê di bîst saliya xwe de jî ji Batmanê jî derketim û heta weke vêga derket çû ku derê de derketim çûme ku derê pêşî ez li welêt îlegal bûm yanî li Bakurê Kurdistanê îlegal bûm piştî derba eskerî ya leşkerî got hatî li ser kotayê Tirkiye hatî ez derbasî Rojava û Lubnanê bûm piştî demekê salek û nîvê tiştekî li wadir ez geriyam û li wadira perwerde û hazirî û anan vegerhame vê carê Başûrê Kurdistanê dûvre derbasî Rojhilatê Kurdistanê bûm deqakê hêdî hêdî bise te Libnanê û dûre çû Kurdistanê Başûr û dûre çû çawa çêbû te li Libnanê çi kir her du sala di faaliyeta siyasî me dikir di nav xebata siyasî de bûm ez yanî di nav hereketa siyasî de bûm li Lubnanê jî li Rojavayê Kurdistanê jî li Sûrî jî ez li gişê mam geriyam yanî ez bêjim hem li Sûrî û hem Rojavayê Kurdistanê yanî cida cida ez wana gund bi gund geriham û zanim mam dûvre derbasî Başûrê Kurdistanê bûm li wirê jî me ev xebata xwe dikir di dawiya wê de heziriya panzdehê tebaxê ya goşerê çekdarî li dest pêkirî jî ez di amedekariya wê de jî amade bûm û di nav de jî min cih girt yanî di navê xebatê de jî bûm heta heştê û şeşa ji münasebeta hinekî dîtirê tendurustiyê derbasî Rojhilatê Kurdistanê jî bûm li wir mam vê carê yanî bi vî awayî mam û heta weke vêga jî bêjim seyraneke ez nahêlim ez wilo deşte bernadim xwe ser ti derar bise em li Rojhilatin piştî Rojhilat berî em tê kevin bernamê jî te got yanî ez wek qereçiya ji derekê diçûm derekê ez digeriyam wilo ez weka Sîsrekê Kurdistanê me Sîsrek dizanî çi ew tayrekî me heye yan jî havîna li derekê û bihara û stan û hemû li derekê jî weka wan me li dinyayê geriham êjmer bêj piştî Rojhilat berê te li ku bû piştî Rojhilat cana derketime dervey welêt û cana vegerhama welêt û cana wer bû di nav mirov wextê got di nav organîzasyon nadebe di nav der nadebe vî awayî dibe yanî hinekî jî hin gera mirov cîhanê ne weka bi turîstî û mirov here turîstî û ji xwe re bigere û cîhanê bibîne ya rawestgeha te berî Swêdê berî hatina Swêdê ku derê bû ya da wê Rusya bû tu çend sala li wê derê mayî na ez bi sala serhev nedim serhev sala li ti dere nemame li Swêd mama ew jî ji bo got Swêdiya heye rûniştin nedaye min
ji bo guhê pasporteke min tune ji bo wê nav çend sala zil Swêdê rûniştî mama. چند سالê te çêbû bawer dikim 5-6 sal çêbû ne 13 sal çêbû. 13 sal çêbûne hê rûniştin nedane min. çima Ew problemê wayê siyasî hene yê dewletê hene û çi zanim dewletê hin Konseya Avrupayê got qarar wergirtiye di heqê tevgera azadî de heye û wiha ev tiştin. û niha jî li Swêdê ez bawer dikim te li Enstitûya Kurdî li Stockholmê Berez vê rêveberiya wê dikim berê serokê Enstitûya Kurdî me vêga seroketiya Enstitûya Kurdî dikim. ji kengî de Ji meha 11 2002 bes dikim. Meha 11 2002 Kongreya Enstitûyê bû. Ez hingî hatime helbijartin di rêveberiyê de û heta weke vêga ez di Enstitûya Kurdî de me. belê berhemê te heta niha yê çapkirî 10 pirtûkin Diwan 10 pirtûka yanî di navbera sê romanin pirtûkek çîrokayî yek lêkolînê ye yê dijî pirtûkê helbestan e ana berî gu em pirsa mesela pircureyiya nivîsandina te bikin ez dixwazim vê pirsê bikim yanî tu çilo ber bi nivîsand yanî tu çima yan jî çilo tu ber bi nivîsandinê diçû Zanê min de ti sedemin yan jî bûyerin ûlo tên bîra te got hişt got tu berê xwe bidî vî alî Erê di heştê di duwa da berî wêna tiştê got min dinivîsandin ji xwe çûn yanî ew tiştê biçûçike got li ser me dinivîsandin lê di heştê di duwa de hinekî jê hem li welatê me kovarek dertê xist wê kovarê de koşê anîşke min hebû ya maqalê siyasî bû hinekî jê jî lê danasîna lehenga bû navê wê jî stûna lehenga bû navê wê stûna lehenga bû çi salê bû Di heştê di duwa de dest pê kir heştê di duwa de dest pê kir heştê sê û dewam kir û hat heta demeke dirêj piştî wêna di wî wextî de jî wextê got mirov di navê vê awayî de dibe bi mira hin tiştê dîtir jî bêje bêcarê çêbûn ez bawer dikim di zarokîtiya me de pîrîkeke me hebû zêde zêde çîrokê mîtolojiyê qedîm gelekî digotin wêna bandoreke gelekî mezin ez wer bawer dikim hêweke niha jî ji bo got di gelek tiştê niha dinivîsim de jî hin tiştê wê têne bîra min hê jî tên yanî ew xeyal ew afrandir ew birina azmana heft qata çûna bin azmên û nizanim çîrokê wa çîroka got hemû gelek Kurd zanin wana em mezin dikirin bawer dikim wêna wa çîrokê wê berê min vê carê da ser çîrok nivîsandinê xeyal afrandinê bêje êdî ne tiştê realîstî tenê realîstiyê binivîsim şiyan berêm da ser afrandina xeyalê yanî ji navê pirtûkê jî xuyayê hinekî civata giyanan ez bawer dikim pirtûka te ya yekem ya 2006 ev bû newlo ew berî 2000 ew 2000 ez bawer dikim 2000 2008 ew derket ez xwazim vê çîrokî jî bipirsim 2006 derketî û li ser nivîsandin çapa yekem û tu behsa çapek din dikir got sala ew çapa dî ji bo got neket di destê me de me wernivîsand ji bo got me nedît yanî min nedît bi dest me neket ew çap dest me neket lê kopya wê bi dest me ket wek wî zamanê berê me ser kaxezê dinivîsan ser kaxezê dişiyandin hatibû çapkirin min nedît neket di destê min de gerhan me nedît gotin gotiye çapkirin ew çîrok hemû di 1986 heta hefta hatiye nivîsandin ew roman ji ew çîrok û duwê de jî hemû diyek tiştî de tê xeyaleke hemû ruhin diyanên yanî xeber didin û civata waye çî pîrka te divan çîroka de heye bawer dikim yê pîrka min diva çîroka de wê gelek nebe lê tiştê wê pîrka min yanî ew pîrik ne pîrka dêw bavê min bû mecer me teved got pîrikê lê ne pîrikeke me bû yanî di nav malê de bû mala me de bû دوێنا دەگۆ نەبێژی gelek tiştê wê hene mesele got rih xeber didin giyan xeber didin got tên yan dîtir bûn Vûya wa çîroka bandora wê got min kirî belkî dûr de zêde wê nebê dûr de yek di do çîrokê got min bûme şahidê wa hene bûyarê got bûme şahid hene dûr de yek di do sê bûyarê got berê min nivîsandibûn weke şanwê nivîsandibûn û hatibûna pêşkêşkirin jî hebûn ew çar pênc çîrokê got ba hevdû têne gotin bûyarî lê ji bo xwediyê wa bûyara hemû jî nesax bûn ama ruhê wa hate xeberdan
لێ تشتێک دوان چیرۆکا دەهێگەل و ئەv ji hevnêzîkbûna van çîroka bû sebeb got heta niha te pirtûka çîrokayî din yanî çap nekir got ev çîrok jî mesela atmosferê ku lo giştî dikare bijêr hebû wek bêtir got romanê tînî bîra me ro yanî ev sebeb bû gote yan jî pirtûkên te yî çîrokayî din birê dihene. نا پرتوکې من چیرۆکا برێ د یەک هەیە ینی لێ هێ من چاپێرە حاضر نەکرد ینی حاضرن هێ منە دانینە سەر هەفتوو پشتی مەقالە نویساندنێ پێدا چیرۆک نویساندن نێزیکی 12 ساڵە من ئارادایدا ئەو ژێ دوی وەختێ گەنجیتیان بدە جوانیان بدە هەنەکە یەک دۆ کەسێک گۆ بناستکردن بە ئەدەبیات ژی زانبوون و ناس من ژمرە دەگوتن دی چیرۆکێ تەدا بهتر بهنا پرۆپاگاندێ ژواتێ بهنا پرۆپاگاندێتێ ji edebiyatê bêhtir tiştê dîtir tê dihana min jî bawer kir li dawiya wê dest fikirim mesela niha dixwênima çîrokê xwe got tiştekî wiha tê de tune jî êdî çi bû çawa bû min 12 sala arada navbir da çîrok nivîsandinê çima hewqa sîwilo guh dide van em bêjin rexneyên bi vî awayî gowilo bihêlin bibin sedem got di navbereke dirêj 10-12 sala bide nivîsandinê 12 ساڵە من نەگۆ ناوبردان نویساندن مدا چیرۆک نویساندنێ دوا 12 ساڵە دەم تشێ دی نویساندن من چیرۆک نەنویساندە توازم وێ بێژم یعنی تتخوازی بێژ بێ سەدەما گۆتە ناوبەردا چیرۆکێ ئەv رەخنەیەن هاان رەخنە بهتر من بەر چاواگرتن من باوەرد کرد گۆژێ خلاسشی نەبم یعنی ji bo گۆ بویار وەرچێ دەبوون tu dinavê deyî tu mecbûrî wê buyarê bênê ziman wextê te tanî ziman ji mecbûrî dibê ji hin kesara yan buya wayî wî roja min di دوێ دە دەبوو دوێ دوێم تشتێکی دیتر ji meyze bikin nivîsandina me goma dest pêkirî bi Kurdî nivîsandina me em weka xwendevanê polê yekê bûn li Bakurê Kurdistanê yanî em wextê got yekî baştir nivîsandbane çi bigotane me jê bawer jî dikir yan divê mirov bawer jî kirbana duê rûjê de divê mirov kirbana ji tunebûna jêderên Kurdî bû tunebûna jêderê Kurdî bû yanî ya نەزانینا بکارانینا پەیوا کوردی بوو ددۆ تێرێنەکردنا زمان گۆ خەیال ئافراندنا تە بوو گەلێک سەبەبێ وێ هەبوون گۆ ئەم وەکە خوێندەوانێ پوڵای یەکێ بوو نۆختێمە دەست خوێندنا زمانی کوردی کردی هەلە هەلە کورمانجی یانیان بێژم کورمانجی و لە باکوورێ کوردستانی بێجە ئەف تشت ینی بارێ گرانی گرانتر دکرد سەرما ji bo wê yekî got romaneke wî derketibana duê wextî de li ber çavê min weke profesorekî ne profesorek akademisyanekî got dinya afrandî bû me wî çavî lê meyze dikir û divê me meyze jî bikirana kêm zêde hinek ji rastiyê jî tê heye rast bû negwez ew camê şaş kirbûn û nezan bûn ez ne dixwazim bêjim got rast jî bû yanî wat tiştê gowa kirî min Kurdî binivîsê waz elîme Kurdî nivîsandinê yani kek nivîsandbane heta gelek cara duî wextî de ye hineka şefqet dinivîsand hineka vê şefqet dinivîsand mesela îd min hewêrî wez pirs bikim ji xelkê çimanê divê de hûn vê werdinivîsin vê dê weha dinivîsin çima ev heye çima ev tune heye wil qasîma zêde pirs dikir gelo te çareserî di helbestê te dît wextê gote navberda çîrokê نا من nebûye awayî kirzanê min helbest berê jî dinivîsand lê pêşî nivîsandina min got dû wêre çîrok bû lê di nav ware dem dem helbest hebû îro jî ez dinivîsim lê di hêla çapkirinê destpêkê çîrok bû bawer dikim ne helbest ev helbesta dîtir ew civat lorîna pênûsê ya helbestê berî civata giyana min çav kir li vir lê helbest û çîrok helbest û roman helbest û ev tiştê min bi hevdûra daymen de hebûn hebû ew her û her hebûn belkî helbestê min ne wiha bûn wî awayî min helbest jî dinivîsand yani ez hê jî wî awayî dikim yani vê gaje ji helbestê qut nebûme her helbestê dinivîsim nîvsandina helbestê têrê nedikir got mesela berê xwe bide lêkolînê û li wateya helbestê çawatiya helbestê tu bigere û vê pirtûka hanê mesela ya bi navê lêkolîn çap bike zanê çi bû ew pirtûk pêşî min niyeteke min lêkolînê nebû te rast ve pêşî min xwest ez gelek kesa wextê got bêhtir carke dît bêjim kurmancî nivîsê me li Bakur bi helbestê dest pê dikirin û her gelek kesa jê qerfê xwe bi wa dikir yanî digot hemekî di gotinê Kurdî têne ba hevdû dibe helbestvan di gotinê Kurdî min jî kêm zêde edebiyata dinyayê helbesta dinyayê xwendibû min dixwend
و الجوري مجي هالبست تشتي هري زحمت بو يعني ادبيات دش هموي زحمت بو هون عندنا هالبست زحمت بو موسيقى ودزي وبشارتي يعني و لبانينا وخيالا وفلسفه وديروكا و جبو تشتي كيفن حمو بهالبس هاتو مرابو اللي كلين اكثر هالبس جبو خاكر لي من حمو تشتي خو من نوت ذكرتن يعني من دنفيسان من كتاب قوم تخوندن وفلان كير وقت که میذکر گو او کتابا درکتیم رابو سر نزدیک دیسیم ها کار کر او لیکولنا هلبس چیه درکت 2009 بو بله يعني يا من هناك يجي او لكلنا من سر هلبس بفيا واي دركت كا براسي هلبس نتشتكا يعني هلبس نهي جايا هركس كاري هلبس بنفيسي يعني براسي وكا جو هقل وقالكا قوتي هلبس توكا ادبيات يا تشانديا توكا سروني ويا جبوي من دنابينا ويدا ما بمقو كاس بخلي كلنا كيف كم زيد ملي كلنا كبرفره كر انجام گوت گهشت تکارج از باور دکم هلبس چجاوی دت بشی ادبیات د چانده دنینا چجاوی هلبس زمان هستیا زمانه کی هستاریه هلبس وند و هستار و هستکاری بین زمانه ویا يعني نا وكاين بسركاري كي مقالة سياسي دنبيس وحمود شتي يك بيجت الراس نبيسان وهاكر ناجوي بهتر جمرة هالبسبان چه قوتيه نا چاوا قوتيه قال جرينجا جمرة حمود كثير باورت مش خواندوان رج فرو بيدش بشتي جو رومان يعني 1500 بيدا جو جرباندن ورومان او دركتن بيدا ادي هالبس بلكي كت دوره كديتر دا و جبر ویجی برهمداریا تدجی و خویای گوجی هکی یعنی جه سرکه گرتیه از باورت که سرکه بیجی هل بس سرکه بیج بگو هکا جمن وری لمثلا جانا جمروف نای جمن بخوی يعني از وقت از بیجم جانا جمن نای گو مهتر درباس من از نکارم هبوک که هل بس بهونه لمثلا از رومانا خو وقتی گو دنویسم از هر رو کم زیده ده هبوک سه هبوکا دنویسم کم زیده يعني تشتا من فيشان دي از ردكتتكم هين باوريات برولا هلبس ياد جو دناف جواكي دولو بباندور هين باوريات في مسألة حطانها هي بس باورتكم جي يعني اف بشك بوج بشين لكولينا تجي يعني دحمو دنيا دا دحمو دري دنيا دا دناف چانده دا بلكي ادبيات دحمو يعني هلبست هلبت پاش کتیا یعنی خوندوانه و کم بونه لی خوندوانه و کم بونه و تشتکی دیتر بویا زمانه بر خطابی جواکه بو هلبست خطابی همو جواکه بو یکی تخوند و صد کسی کاری بو لیگو هدار بکه در روژا مدجی هلبست تنز باور دکم یاوا کسی گو زانه جواکا نایدی خطابی زانه جواکیا جبو گو ده هلبست بانه گوی رو هلبستان و جند هونه نتنه لبايفا لبانين دقري وهم قوم زكلي وري دقري فلسفه ويا خيالا ويا ويني وي دي هالبست ديا هونان دنا ويا تشوا انيا زمان دوله منديا بكار انينا وي زمانيا او حمول برش عباد قريش بو وينا بلكي خوندواني هالبست وكبري نبيجي لدي سدنا با كسيغو تيجيشتنا چاندو هنر ددنا بادا بارنكم گو كيمو بيجي لهلبت از نکارم بیجم گو باندورا هلبست بقاسیا رومانی لسر جواکه هیا جبو هر کسی بشه جواکه کارن رومانی بکرنو کم زیده بخوینو تی بگهیجی و تی گهیجی دوی بگهیجی لید هلبست دوی نبوی آوائی بی و افتشتیت بیجیش بو جواکا کرجی درباست بی یعنی جواکا هلبت ام سر هیوی ناجین ام جل وی دنیای دجین ام جل ناوی دنیای دن یعنی جواکا کرد هلا جواکا کرد یروی دی بوی جواکا قال لك انه جنو قال لك جو بتشارقاف بر بيشكتني بعد تشيا ام لصد ولاتي دنيا دجيني دي واف ميجي تمام دنيا كوميسار هفدود بد ميجي كردا او جوا كمال وليت شي ايرو وقت اللي ميزت كي جوا كما وليت مش جيراني خدر دور قال در دوره خوش كسي جوانا نر باشترن بلكن بندستي قال لك جوادنا وكدوله لوكا جواك وكا قشتي وكا تيقشتن وكا انتلكتوالي يعني وكا رابريا قشتي ام نج جيراني خوش كسا جوانا نكيم ترين جواكا ما جوال فيشتراو لسروان يانجي لسروي ديتنا قو دبيجي قو يعني ام بيجن باندورا ويجي بقشتيجي هلبستي بتايبتيجي
لسر جواکه یعنی بت آوای نها نمای یعنی او دم درباس بو یعنی او قناغ ادی بویج قناغ درباس بوی لسر وان دیتنان تشد بیج حتی شراده وان دیتنان رو دجهده دبینه از نباورم تو وقت حتی مروف بجین حتی جیان هبه باندورا هلبس جوه هبه هلبس جوه هبه ادبیات و هبه یعنی هلبس بلکه بشوه که دیوار نویسان لوی هر هبه به صده هر 100 سالی جاره که همو زانه و هنرناسا وانا گوتی هلبس وقتی به چو خلاص بودی تمام شروع پیدا وقتی خود تمام کروی بمری خلاص بی هر سالک هلبسوانه خواب جارتی در تخه خو نوجند که بشوه که دی درد که و پیشت که جوا که رجی دبی وکا پنجره که فکرنا رونایش از نباورم گو حتی مروف بجین چاند و هنر بمری خلاص بی يعني أنا ببنى روبوت حتى هست هبه هلبسته هبه يعني مثلا مرناوي جي بيتر مرنا باندوراوي يا جي كيمبونو قلسبونا باندوراوي كيمبوناوي هبه مقوت من بري فرساد بري بيدا مقوت إيرو باندورا هلبس السرجباكا كيمبو يلتمامي جهاني كيمبويا من أو بيشي قوت يعني ليل سر انتلكتوالي جواكا هي مايا هي جوارا وكو بشكي خوندنيا هي تخوينن هي لي ميزات كن كيمش زيده جيبت كن بري از مثال بجم الولات ما بري و چوا بانه يكي و هلبسك بخوندانا 100 كسل اودي درونشتان لي گهدار بكرانا وخطابي گهبو هلبستا ما بريج يعني او هلبستي بري ايرو هلبستا ما ايرو خطابي چوا وخطابي ميجي و بويا يعني خطابي انسان مروفك ديتره يعني دينا او جواكي گشتيا باندورا هلبس ايرو سر تمامي جهاني كيم بويا يك تكنولوجي گلكي پیش كتيا دو انترنتا گودر كتي سسي اف مال فرو نزانم تشتي گودر كتن وكو ام حموت زانن وقت خلقي ديني نشخو گو بساعات رابل هلبسك بخويني وبفكري وكاتشاوايا لبري في تكنولوجيا جديسا اگر مسر د چارچوبه خوندوان کرد بیجن بری و تکنولوژی جدیسا در دورن خوندوان گلکی بسینور بون تنگ بو چه اف چارچوبه پر تنگ بو یعنی هنه کی باندورا تکنولوژی بلکی بری ویده اف پرسکریک لبا کردان با آوای کی جوایان هیه نزان مز گلکی جوینا نباور مثلا ام دو تشتابه برچاوی خو مثل خود عمري مده سيداي جيرخوين هلبسه كوي يقول لجندك هبانا بيقول تبي دخند وبلكي قال لك اجواج برتكر يوم ديش مثلا سيداي تيريج اي بالبلاد الشاه لورا بكفيغان دي شورشا قد حفتي بنجاده تيك شو يا باشوري كردستاني قد تيك شو بلبهاتنا جزائري لچار بشه کردستان دناب جواکا کرداد دیسا باندورا وسترانه بو وک رونایی که گش و آوک هینک بسر دل هر کسی ده بردابو اچما هلبستان و جن کاریبو هلبستان و جن برفره به بلاف کرن و هنکی باندورا کوک باندورا مثلا ام بجن هلبستن جگر خوین یا جی اتی رجان جی ای نفشی نکاریبو باندوره و تاثیر بکه نه کرن لی تشتک هبو هنک مینا کانت کار بده یعنی وقت گو بجا هلبستان و جن درکد به هلبستان ما و جن رجی تشتی ما دی ترجی درکتن بجا جواکا ما هنکی بو خوانده جواکا ما ایدی رومان خواندن رومانا خویان رومانا کردی کم بیجی چیروکا خو خواند جرباندنا خو خواند ایدی دابش بو خواندوانی وی دابش بو او زانه بو ایدی و دوام ایدی وقت چو نها تلفزیون درکت و فلان درکت و قالك تش درکت ایدی از نکارم ده کسابین مباه بدو جواره هلبسته بخوینم وقتی گو ده کس هبنا هلبسته جرب بخوینم جی هر دهوی هلبسته هم جدا جدا تی بگیجیش بگو هلبسته هم نه خطابی گوها خطابی چعبه يعني دبي تشعف ببيني بخويني جبوينا باندورا هلبس نكت يديش مثلا قالك هلبسواني ما قول نوجن نبي ساندنجي قالك جوانا جابون وكا قول شور ل ذناب قالك خواندا وزانا دتي هشتي وسركفتي دركاتن ديتنك وها هي مسألة بيجن هجر ده هلبستا ام بيجن كيش ساز و بوزن وقافية ويانجي قوة داوي هات نفساندن دكرمانجي ده كيماني ام بيجن جگر خوين هبو جگر خوین هلبستا کردی یا کرمانجی یا نوجن چما تنه؟ زانه جگر خوین دو وقت خود و دم خود همو کس سردم خود و دو وقت خود سردم جگر خوین ده ولات جگر خوین بو چار بش جگر خوین دابش دنیای بو خواندوان جگر خوین نبون
دی هەلبەستا جێرخوین وەختێتە دخوێنێ ji sadî notê wêna gaziye bixwênin rabin destê hev bigirina yanî gaziyek bû xîtabek bû ji bo wêna ew tiştê got cêrxwîn wê rojê gotî helbestvanekî nûjen vêbêj yan îro werê gotin jî dî bêmane dibe ji bo got milet jî rabûya destê hev jî girtiye xwende jî bûya yanî gotiya her tiştek di wextê xwe de acîba di wextê seydaya cêrxwîn de wextê got helbestnivîsan dî di kurmancînivîsî de çend kes hebûn teliyê me mekarî bûn bêjmêr zêde zêde deh pazeh kes bûn nebûn jî deh pazeh kesa jî heta dawî helbestvaniya xwe jî dewam nekir yanî sebeb ebû lê îro ne ez karim bêjmêrim ne kes karê helbestvanê kurd kurmancînivîs bêjmêrê romanivîsê me nikarin bêjmêrin îdî wel qasî got xwendê me û nivîsarkarê me jî zêde bûne xwendevanê me jî dabeşî serva beşa bûne Yani merov dikare bêjin ha zûyê got merov nirxandinek wiha bike û ev konax wê rojekê ji rojan navên mesela wek ê got me gotin wê karibe wê navê sed sala nû bafirîne navê sed sala xwe destpêka xwe mesela ez vê nadibêjim di hemû helbestvanê nûjenê cîhanê de dibe filan kes serkêşê helbesta nûjena wî miletî ne dî ême de jî hê di wê de jî me ew dabeşkirineka wiha nekirî acêba Hesen Şiar nizanim nawala yê Sovyetê ne an yekî dîtir an yekî dîtir hê em wê jî nizan yanî ji bo guhê lêkolîneka birêk û pêkî li ser helbesta nûjena Kurdî jî nehatiye kirin ka helbesta Kurdiyan nûjen helbesta yan baxşan e baxşanê dinivîsin yan helbestê dinivîsin yan çîrok û baxşan û helbesta di nav hev de têhûnandin mesela ez helbestvanê hin helbestvanê me dixwînim çîrok heye ji serî heta binêvê çîroka wî heye yanî çîrok heye destpêk heye û dawî heye tiliyê dîtir meyze dikim stranbêjiya Kurdiya qedîm têde bînim stranbêjî dengbêjiya Kurdî têde dibînim di ê dîtir de baxşanê dibînim hûnandineka ziman birêk û pêkî mukemeliya baxşan yani ya ziman têde dibînim dî dîtir de jî hestê dibînim zimanê hestê dibînim yanî piştî 100 salî yan 20 salî yan 10 salî dîtir ev nîrxandvanê helbesta Kurdî wê derkevin û ba tişta jev cida kin wê pêşkêşê vê helbestê jî bibîn wê bê filan kes yek ji wa serkêşê helbesta nûjen e di nav destê me de sê romanê te yî çapkirî hene yanî ez dixwazim ji bo serboreya te dwarê nîvsandina romanê pirsek wilo bikim yanî ew tişt çi bûn êgo te nikarîbû di helbestê de û çîrokê de bigota û te di romanê de karîbû bigota yanî roman çi derfetê çi derî dikare li ber te veke got çîrok û helbestê nikarîbû vekira û em dikarin ji yanî pirsa me bêtir li ser bablîsokê romana te ya got de ya ewil got hat çapkirin zanê di roman yan ji helbest û çîrok têrê nedikir yan têrê dikir tişteka yani ew pirseka lê roman tiştkî dîtir e weket em hemû jî zanin meydana nivîsarka di romanê de berfirehtir e û hespê xwe baştir karê birovên ev çawa karibê karê bêje roman nivîsandin bi vî awayiya rihettir e û bêhtir karê bênê ziman yan wextê dibê rihettir e ne got hema ji teblî heviye û gêjekiye ne bûye awayiya ji bo wêna jî bawer dikim tiştê min xwestiye bi helbestê min aniye ne ziman min aniye tiştê got min nexwestiye yan jî tiştê got neyê helbestê ne mîsal ez bêjim ew romana di destê we de bablîsok pêşî min weke cerbandina nivîsandibû weke cerbandineke berfer hatibû nivîsandin dawiya wê de min rabû bi hevdûva û beşê weka wêna weke hevde hate girêdan û romanek jê derket ev li ser bablîsok tiştê got bablîsok yanî te niha piştî derbasbûna demekê mesela ser got bi çavekî rexneyî lê binere nirxandina te jê re çawa yanî madem ti di navbera ceribandin û romanê di wiha hinekî di dilê divê goznarxandinekê li bablîsokê bikim ez ê bablîsokê gelekî rexnekim ji bo got yek lehengê wê gelekî ne sazkar e ji xwe psîkolojiya wî xirab e ji xwe diçe ba doktorê psîkolojî ba psîkolojiya û hemû li wê de diçe
بەلکی من پشێوەکی دیتر نویساندوانەوەی باشتر و تێگیشتر و بەرفەرەحتر بووبانە یاژی پڕبوونا مەسەلەن بێژن هەفپەیڤین و دیالۆگ بهترێ ئەو دیالۆژی سەرگێژی کێ تێدە چێکردە زێدە چێ بووە ینی دی مرۆڤ عادست کێ ئەو چێ بووە ینی نها وەختێ گوەزۆی ناژنووە بنویسم بەلکی نیوێ وێ ناسکار بم ئەز کارم بکەم نیوێ وێ بێڕۆم تێرێت کێ ji bo romana diduwa yanî sedemên hilbijartina manî ji bo wekû kesê sereke ji bo vê romanê çi bû gelo? Romana manî min dîs li ser manî gelek tişt min xwendibûn mitxwendin jî li ser dîroka kevin ji bo gomanî lêyê got mitxwendin mirov nedigişte derekê ka manî ji kûdiyekî çi ye yanî ji min re gelekî giringiya manî dînekî wiha humanîstî di wî wextî de dînekî aştîxwazî di wî serdema wî de û ev manî destpêka şêwekarî yanî resim çêkirine yek ji wa kesê yekem e heta di nivîsekê dilserê nivîsar min digot got nel Kurdistanê erdîgera Kurdistanê manî hatibane dinyayê belkî bûbane damezrênê akademiya şêwekariya ciwaniya senatê xweşik li ser manî evana bala min kişand duem farsa gelekî manî bi aliyê xwe de dikişand Babîliya jî bi aliyê xwe de dikişand weke got manî Babîliya ji heşt kitêbê manî şeş jê navê wan e di wî wextî kurmanciya îro ye va tiştê goz dixwazim bêjim Xwe min ê ev pirs kiribanî çî Kurda di manî de heye manî de işte ew e dibêjim ya yek mesela manî olperestî kitêbekê navê wê olperestiye heye em bêjin ol yani dînperestî olperestî navê kitêbê ew e rêya rastî yani hê kurmanciya nûjen ev kurmanciya me hêm va wişa kartênin zimanê got pirtûkê wî kitêbî pê hatibû nivîsandin çi bû? işte ewana di do jê akadî nivîsîna di pirtûkê xwe şeşê dîtir bûyî wextê gohê îro îranî ji wara dibêjin pehlewî bi fîlî bi laça kurdiya fîliya îro ji bo got fîlî wî wextî paleyî gundî ye yani ev Sasaniyê got îro yan bi hewramariya îro gom jêra hewramarî dibêjin bûyî zimanî nivîsandin her şeşê dî lê navê we axiftina we ew weke îro jev cida nebû kurmanciya wê rojê hewramî û fîliya îro jev cida nebû hê weke gelek nêzîkî heva bûyê hatiye nivîsandin û duem manî ji did eşîretê yek diya wî bavî eşîrê wan neyekin eşîret diya manî hê jî heye kemalgerî mamostayê got li Îranê berî çend sala hatiye îdam kirwana ji eşîret diya wî ne hê ew eşîr li Kurdistanê heye ya bavî wî xaskahanî hê nav Kurdî îzîdî de heye yani ev her du eşîrin ya bavê wî xaskaniya xaskahanî jî di wî wextî de bi şervaniyê têne naskir hemû eskerin ertêşîn yani çîna ertêşê ne çîna ertêşê tên yê dîtir jî kemangerî jî yani yê got kevan çê dikin ew ê got kevan çêkerin yê got kevana çê dikin tîr û kevan yê got kevan çê dikin her eşîrê her qebîlê wî wextî hostakî nikarî bi meslekeyekî dîtir bigire yani her eşîr û qebîle li gorî çêbûna wî çi bû gorî wê diçûn wana bala min kişand û dû biraz min wextê lêkolîn kir û lêkolîna xwe de min kêliya dîtir dibêjim derve bûm got daxina kesek nebêje ev tiştê tu dibêjê ne rastin mirabû kir roman weke romanê mihûnand yanî sedemê hilbijartina jiyana manî wekû roman berhemdariya wî bû ya bêtir kesatiya wî ya dîrokî bû kesatiya dîrokî bêhtir bala min kişand kesatiya dîrokî di manî de gelekî mihîm e manî yek ji wa kesaya got di wî wextî de serê xwe li ber timamê dînar rakiriye li ber timamê ola rakiriye di wî wextî de manî ew kesek got împaratoriya dawe lê kiriye got dînê wî bibe dîlê resmî heta saxa qebûl nekiriye dînê wî bibe dînê dewleta manî şexsek ji wa şexsaya got di wî wextî de di hemû müzika di hemû müzik aletê müzikê di ola xwe de serbest kiriye manî yek ji wa kesaya got di wî wextî de mizgeftê wî de kola û xudiyê kola karin her ne mizgeftê wî ne weke îro divem psîkolojiya îro nefikirin berî 2000 sal wextê bifikirin di wî wextî de kesê kole yan kesê çîn her çîn diçû li gorî xwe diçû îbadetgeha xwe xudayê her kesî li gorî wî hebû yani şexsiyeta manî û dûvra manî ew kesek got humanîstî ez bawer dikim afirandiye berî her tiştî ew tê di manî de yani mirovperestî pirsek min îdin li ser hunandina wê û
yani bikaranîna belgeyên dîrokî divê romanê de. Yani heta çi radeyê ev roman ji wan belgeyên dîrokî nêzik e û te çi heta çi radeyê jî yani rola xeyala te di hunandina vê romanê de heye? باور دکم ji çar beşa sê beş wê xeyal be, beşek wê belgê dîrokî tê de rastî tê de hebe. Yani derê wî, navê wî, cihê wî, derê çûyê de gelek insanê tire derbas bin ê rastîna. Gelek derê got çûne û xeyal û filan ew jî xeyaliya nivîsarkar e. Belê. Hunandina wî ye. Belê. Di di romanên dîrokî yani divê çarçova nivîsandina romana dîrokî de yani ev roman ya tenê ya got hatiye çapkirin di nav berî em derbasî bernamê bibin jî te got 12 pirtûkê din hene berhemê din hene hîn wê bên çapkirin. Ev romana dîrokî ya got di do. Mi got di hatine çapkirin di do. bibûre 12 pirtûk yani du pirtûkê din jî. Min ê pirsa romanê dîrokî kiriba. Romana dîrokî ewa destê te dawa dîtir ji rindîxan ji romaneke dîrokiya. Ew jî diya dûvmanî re tê. Romana niha li ber çapê ne romana dîrokî ye. Romaneka serdema nûjen e. Belê. Wiha ye. Pirsa min din ser romana Sisiyayê ser a rindêxan e. Yani ev jî ev roman jî te pala xweda belgeyên dîrokî ji bo nivîsandina wê yan jî aynî sedemên gohişt got manî hilbijêre te hinek kesatiyên dîrokî ji bo vê romanê jî hilbijartin. Te dikare hinekî behsa rindêxan bike. Romana rindîxan sala 1926 ra periya Çiyayê Sasûnê ye. Ya mala Elî Yûnus gojê re tê gotin. Yek ew ji bo got hem ew raperî yan jî raperiyê wê de tir ew berxwedan gelekî balam kişan di duwa li wê herêmê ez mam nas bûm gerreha me dîtin û sêm di nav dîroka Kurdî de ew berxwedana lehengiya gotê de hatî kirin ne dihate zanîn jî ev tişt hemû tê de hebûn ji bo wê qêrîneke bêdeng ew nav min ji bo wê lê kir yani wir jî belga gelek belgê dîrokî tê de yê got min xwezpartî wana heye lê qehreman û tişt û hunandina wê dîse nivîsarkar kiriye. û rindêxan bixwe rindîxan jina Mihemed Axayê Elî Yûnus e. Wextê ku rêvê Mihyedîn li ber çavê wê ser jê dikin rindîxan xwe di tehtekê de tavê jê çem de ji bo nebînê ku rêvê hate ser jê kirin. Di hin belga de dibêjin ev ya rastiye ve ya rastî gom gotî vêce heta stran jî serê hedibêj rindîxanim keça mîrê xarzanim jina şêrê çiyanim dibêje straneke wê wiha jî heye. Di hin belga de jî dibêjin keçeka Mihemed Axa hebû bi navê rindêxan. Rindêxan ne rindîxan nabêjin kê rindîxan rindêxan dibêjin wextê birîndar dikeve destê tirka da ji bo got qumtan dixwaze dest dirêjiyê lê bike ew dibêje li vî aliyê çem nabe. Li wî aliyê çem dibêje çima dibê ev alî erda bavê min e gelekî bedew ji behs dikin dibêjin zêde bedew e. Tenê yek di do belge vê dibêjin wextê diçe ser piremala badê xwe tabêje ew jî xwe dikuje. Ji bo got xwe xilas kebî tiştê qebûl dike yani dibe li wî alî. Li ser wê xeyalê wê lehenga xeyalî di wê rojê de divêm ji bîr nekin 100 sal berî niha yani 100 sal nîne lê nêzîkî 100 sal çêbû 1926 tev de romana salekê ye di wê salê de tiştê li wê herêmê bûne. Li derdora rindîxanê û bavê wê Mihemed Axa tiştê got li wê herêmê çêbûne eşqawaya evîna kuştine girtine sürgüne çûna bin xetê derbideriya şewtandina şer e yani tiştê got wî şerî de bûn rindîxanê jî bûya wayî hatiye afirandin. Min ê yani pirsa her du pirtûkên mayî jî kiriba yani ji ber dema me jî hinkî ber bi dawiyê diçe te ji xwe te behsa yekê ji wan kir piştîvan 10 pirtûka her du pirtûkê din jî yê li ber çapê çine. Yek jê romana Bêjna Baranê li hengê pirtûka ya romanê şorşkerekî nûjen e şorşkerekî serdema me ye
دەردۆری وی شۆڕشکەری وەقا ساڵێک و خەبات کریە و خەبات داوی و داویا وێ دەژی لە نەخۆشخانەیە یعنی لە نەخۆشخانێ بوی ئاوای دچێ وی شخۆ لە نەخۆشخانێ دەست پێت کرد و نەخۆشخانێژی دچیانی لەبەر مرنەیە و بیرانی نێوی و بویارێوی و تشتێوی ئەو دوێ ڕۆمانە دەهاتیە هونانل دۆرا وێ خەیالێ وی لە هەنگێ خەیالی گەلێک تشتێ ڕاستیجی تێدەهەنا بوو بەرهەمادم بەرهەمدی هەلبەستە هەلبەستن هەلبەستە هەرچەندی هینێکی وەختێ مە تەنگ جیما بلێ دلێم هەیە ئەس پرسا مەسەج بەرگۆم نهال سوێدێن و ئەس vê pirsê bikim di dîroka edebiyata Kurdî dijî yani hegerim binar hinekî rola Swêdê nixwasim salê em bêjin heşteyî û vir de hinekî rolek hew divan salê dawiyê de hinekî rewş xuyayê gelekî hatî guhertin divê derbarê de heger berê û niha wilo bide ber hevdû çi hat guhertin gelo çi hebû çi çû Kurda çi dest da çi qezenc kir divan سالا چارچۆڤا نویسکاریە کوردی دەست بەێ بەێ نها سوێد هەموو ئاڤروپادا ڕۆلەکە گرنگ لەیست دی کورمانجی نویسیدا زێوەربێژم داوەێ فێمکردن بێ چاوە لە شامێ هەوارێ ڕۆلەکە بەرچاو لەیست دیتنامە دە پشتی هەشتەیدا سوێدی ڕۆلەکە وەها لەیست ڕۆلەکە گەلێکی گرنگ لەیست سەبەبێ وێنە هەبوون ji بۆ گۆڕۆنەک بیرێ باکوڕێ کوردستانی دە هەشتەیدا یە گۆڕاوین هاتنە ڤیالی چقا سیاسیجی بوون چقا ئەندامێ پارتیاجی بن هەرێکی ئەندامێ گروبەکە سیاسیجی بێ خوێندێمە ئەو بوون یە خوێندە هاتنەبر وەختە هاتنەبر لە وی زمانی خۆی دەرکەتن یعنی ji bedêla got bi Tirkî binivîsin belkî li walê Tirkî dinivîsandin kovarê wa bi Tirkî bin rojnamê wa belkî tiştê wa hemû lê li vê de hemû bi kurmancî nivîsand û ev bo di nav Kurdê vir de jî yani duî wextî de giranî nav wa da heta notî vêna dewam kir yani vê tiştî dewam kir lê ji notî pê dibêje wextê got tekoşîn pêş ket û xebat pêş ket û him derfet hatine afirandin li Bakurê Kurdistanê û lê Tirkî wî dî weşangerî û çapxane û rojname û enstitût û çi zanim gelek saziyê Kurdî hatine avakirin mecbûr ew ronekbîriya koçberiyê vegeriya welêt yani ne got şexs vegerhan mesela ne ser şexs vegeraya bingeh vegeriha wir yani vegeriha wir ew rola wê ya yekem kêliyayê tir serpirsa ser helbestê vê çawa rola wê dîtir hat êvê jî ew hat vegeriha welêt li welêt vêce ev tiş bêhtir pêş ket heke golder ve jî bin welêt pirtok hatine çapkirin li welêt hatine belavkirin li welêt han dixwedin ez li vir dinivîsim li welêt çap dikim mesela ez ser xwe dibêjim ser we ser gelek kesan viya wayna ew nego rola Swêd divê mirov vêna piçûçik bibîne yani ji nêrx bikeve her nêrxekî wê û giran heye lê îro vêca ne xwendevanê wê li Swêd mana ji bo zarokê wa ronekbîrê ma got hatin li birê xwendin Kurdî jî belkî dî nizanin Kurdî keşkesî xeber didin bawer nakim got zarokê li vê welatî hatî dinyayê çar kes hebin ji wana got karibin romaneke Kurdî bixwênin ji bo li vir ji baxçê zaroka heta üniversiteyê li vir xwendina bi şevoro li virin yani bi zimanê vir xwendina û ez li wan mêze dikim mesela ketine nav siyaseta vir ketine nav ronekbîriya vir ketine nav şanogeriya vir ketine nav müzikvanê wir yani yê Kurdî ma vê dir ketine nav polîtîkvanê wir nihat parlamentoya Swêdê parlamento hene di şovbanê di Swêdê sê çar şovman hene sê ji wa Kurdin çar kesin sê jî Kurdin بله yani ketine nav vê civakê de ji bo wê îro min nikarin bêjin Swêd wê rolê dileyîzê بله gelek spas mamoste Kamran Simoş bo van axaftinê germ ji bo hatnatayî bername dema me qediya gelekî spasiyat dikim spas ji bo jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bibînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we